Ekrem Unen dê ji Swêdê tevlî me bibe. Heger li kontrolê Doktor Ekrem Unen hazir bê em niha biçin cem Doktor Ekrem Unen. Doktor Ekrem em dizanin ev demek e ev em bibêjin girjî û nakokî li Rojhilata Navîn dibin û bi taybetî piştî ku ew êrîşên Amerîka û Îsraîlê li dijî Îranê ev bû çend roj in Serokê Amerîkayê dibêje ku ew ê derfetekê bidin Îranê, derfeteke dawî bidin Îranê. Lê Îranî dibêjin ew her gotûbêjan jî qebûl nakin. Li gor xwendina te çima bersivên Îranê bi vî awayî ne di demekê de ku him navbeynkar û him jî Amerîkayê dibêje ew di rêkeftinan de ne yan jî di guftugoyan de ne lê Îranî tim dibêjin tiştekî wiha nîne ew ji çi tê li gor xwendina te? Belê gelek spas hevî. Rastî pirsa şerê Amerîka û Îranê divê mirov ne bes di navêna Amerîka û Îranê tenê di lê binêre. Qenaetek min werê bêtir fireh e. Lê li ser pirsa te konkret serok serokê Amerîka ki dibêje Niha guftûgo di navbera me û Îranê de heye û em êdî ez şansek dawî didim wan ku ji bo karibin lihevkirinekê bikin. Îranî jî her wek cenabê te jî niha got her refid dikin. Lê qenaetek me di were kak Salih cenabê te jî zane. Yanî ev pirsa ji roja şer dest pê kirî û heta niha gelek cara bi vî rengê niha Trump dibêje guftûgo heye û Îranî dibêjin tune ye. Lê çend cara her çiqas were bûyî jî Carekê du cara hev didîtin, tu dizane li Pakistanê hev didîtin û heta giyan rekeftinekê jî paşê dîsa li hev nekirin. Yanî li vir diyar e qenaetek min were yanî Serokê Amerîka ew bi xwe ew bi xwe ji alî xwe de heger em bêjin admînistrasyona wî jê re dibêjin ku tiştekî were heye an jî ev de dewletê herêmê jê dibêjin. Ya jî wek divê ev jî siyasetek e. Yanî ev bi xwe jî dikare siyasetek be. Cenabê te dizane yanî ev siyaseta Trump niha dajo wek siyaseta Nixon e. Yanî dişibe wê ew bi xwe jî wê serdemê xwe jî wî jî her her wiha dikir di siyaseta derve de. Yanî ji bo wê de pir zehmet e niha ez û tu jî ya jî yekî din jî dikare bêje ev pirs çi ye yanî çima Trump dibêje û vana jî dibêjin na. Lê li vir qenaetek min were ye kak ez dixwazim tiştekî konkret bêjim. Pir eşkere ye Dewleta Yekgirtî Emerîka dixwaze bi awayekî bi Îranê re li hev bike. Qenaetek min were ye. Lê lê ez ne bawer im ke li hev bike jî ev şerê bisekine. Yanî bi ya min Dewleta Yekgirtî Emerîka bi xwe dixwaze xwe şer bikişîne lê bi destê proxy em dikarin raste rast jî bi nav bikin bi destê Îsraîl dixwaze vî şerî bimeşîne. Ji ber ke ev şera Lê doktor Amerîkî Amerîkî dibêjin ew yanî tişt daxwaz ne ji her hal ji ji Îraniyan dikin ne ku dixwazin xwe bikişînin yanî rêveberiya Serok Trump her wiha gotibû ku ew dixwazin ku Amerî Îraneke bê çekê navokî hebe yanî êdî li piştî wê êdî nikarin ti gotûbêjan ji di vê derbarê de bikin. Ez dixwazim vê bipirsim îro berdevkê Wezareta Derve ya Qeterê Macid Ensarî got ku ew hewldanên dîplomatîk ji bo kêmkirina girjiyan li herêmê yanî berdewam dikin. Qeter wekû welatekî kendavê ta çi astê dikare navbeynkar be û beşek ji çareseriyê be li gor xwendina te? Qenaetek min dikare, dikare û ez bawer dikim wê rast be. Yanî ez bawer dikim her çiqas Trump jî di dema dibêje were û Îranî dibê na jî lê bi awayekî Dan û sendin di orta her du aliya de heye. Çi di riya Qeter de be, çi di Pakistan be, çi Tirkî be, çi bi yekê Emîrat bin. Yanî ez bawer dikim her têkiliya wan qut nebûne. Lê li vir kak Sara cenabê te zane yên Trump îro min lê guhdarî kir dibêje em amade ne ki Îran ev uranyuma a destê wan de heye bidin welatekî din ê welatekî sisiya ke em baweriyê pê tînin. Yanî di destpêkê di destpêkê de heger tê bîra te beriya mehekê du meha Trump ev qebûl nedikir. Eger tê bîra te di demekê de heta Rûsya belkî pêşniyarek we wê kiribû ya jî hineka pêşniyar kir ke bidin Rûsya wê çaxê Trump digot na digot lazim e bidin me. Nuha îro Trump way îcar nek wê bibin Rûsya xete jê got negot kîja welat bin got welatekî sisiya ke em pê bawer in dikaribin wî welatî. Yanî li vir ez dixwazim bêjim diyar e her du jî dixwazin tawîza bidin hev. Yanî tawîza bidin hev bi awayekî li riyek muşterek bigerin. Lê ez ne bawer im ke ev şer ew ê bisekine kak Salih ji bo çi? Yanî ev şer şerê ê global e, şerê ê ke piştî yek qutûbiya dinyê xera bûyî niha pir qutûbî heye û pir qutûbî jî. Hêzê ê esasî ki niha ê ê gengeşiyê dikin, ew dixwazin li ser parvekirina dinyê li hev nakin. Yanî Îran binêre, tu bala xwe bidê şer li Îranê heye, li li Xezza hebû, niha em bêjin Yemen ketiye, niha em bêjin li li Lubnanê heye, li Ukrayna heye, heta em bêjin dixwazin şer bi dirêjî Asya Navîn bikin di ser Behra Qezwîn de. Yanî ez dixwazim bêjim çi? Tu bala xwe didê hemû ciyek şer û gengeşîn ser heye riyê ê behrî behrî ne û xetê ê enerjiyê ne. Yanî esas wextê li xerîta tu xerîtê li ber xwe. Bibore mamoste wexta me ew e kêm dibe ez dixwazim bêhtir pirsa bikim. Te behsa rêyên avî kirin ez di vir de tengava Hurmizê çawa dikare rewşê bêhtir asê bike û gelo lihevkirinek li dor wê dibe kilîta rêkeftineke mayînde di navbêna Amerîka û Îranê de? Qenaetek min were yanî li vir dimîne wek min got yanî ev hêzê mezin çiqas ew ê gengeşa wan wê çiqas karibin tewîza bidin hev yanî em bêjin wextê ez bim hêzê mezin hêzê wek Dewleta Yekgirtî Amerîka, Çîn û Rûsya çiqas tewîzê bidin hev ew ê tu dizanî di bazarê de tewîzê cîkî didin hev cîkî din jî ew tişkî din distînin yanî li vir mesela a Kendava Hurmizê mesela xeta enerjiyê ye û bêtir jî Pirsa Çînê pê girêdayî ye, tu dizane. Yanî li vir ez dixwazim bêjim heta ev hêzê mezin di vê gengeşiya a parvekirina dinyê di li hev nekin, piştî ki ana pirqutubî çêbûyî, heta ew li hev nekin ev bêîstiqrarî û ev şer û ev pevçûn ew ê her berdewam bin. Lê wê berdewam bin çawa? Ne wek şerê cîhanê yek emîn, ne wek ê du emîn, nuha ne wek hawê cephewî, nuha formasyona şer dikin, bi hawê bi hawê wek bê dinê şer dikin. Yanî ez dixwazim li vir bêjim çi? Ev tiştê niha dibin ew ê gelekî hîn berdewam bibe. Tu dizane li Asyayê jî niha bi awayekî yên Dewleta Yekgirtî Amerîka û Awustralya êdinê dixwazin dora Çînê bi awakî bigirin. Li vir em dibînin ji alîkî din dixwazin dora Rûsya bi awakî di hêla Ukrayna wan de bigirin. Ji alîkî din de ser Qezwîn dixwazin xwe bigihînin Asya Navîn. Ji alîkî din de em dibînin li ser Artîka. Artîka tu dizanî yek ji xeta girîng a behrî ye. Ku niha Dewleta Yekgirtî Amerîka pirsa a ki dibêje em ê Grönland bigirin. Esas ew pirs Grönland wê bigirin ji bo çi dixwazin? Dixwazin bigirin ser behra Arktîka. Rast e Amerîka ser Arktîka ye. Lê Amerîka yanî mesahe Rûsya ser Arktîka ra Amerîka 3-4 qata bir. Ew xwe ne mamoste bibûre ew ne girêdayî ka kîjan rûbera kê ji kê bîtir e bîtir ew li ka Ka bêhtir maf li kîjan alî ye ew bêhtir ew belkî mijareke derveyî ew ê bê. Ez dixwazim vê bipirsim te behsa bi dirêjbûna şer kir. Dirêjbûn yanî bandora vî şerî wê li li bazarên cîhanê çi be eger tu bi kurtî bersivan bidî dema me gelekî kêm e. Belê qenaeta min ew ê bandorek negatîf be û ev bandor negatîf ew ê bêhtir li ser Ewropa be û Ewropa jî tu dizanî bêhtir bi rewşa wan î Ev şerê Ukrayna û Rûsya girêdayî ye. Ew jî ew ê bînî ew ê li ser vêya bimîne ki ew ê şerê Ukrayna û Rûsya Belê, belê gelek spas dikim. Dawa lêbûrinê dikim dema me qediyaye li vir em digin dawiya vê hevdîtinê. Gelek spas Diktor Ekrem Unen tu ji Swêd me re bûyî. Mala te ava.